Ez Süleyman Ömer Mişextî Guherzî me. Binemala me dibêjine binemala Emer. Guherz pêk hatiye li 11 binemala. 11 binemalê li Guherzê. Ev gunde wekî mêjû vi gundê taban ez çêm bêjim heta Enfal gihiştiye hingî em mezaniye yê xirabî. Te'dayê li vi gunde hatiye kirin bi rexê eşaîrê dewrûberê wan çi bigire li Zêbariya, li Herkiya yanî ev hêz eşîretê dewrûberê wan wekî ku hîn hemû dizanin Kurdistanê hema ew eşîreta bi quwet yê çûyî te'dayê li xelkê diyê feqîrê yê kirî yê vê manteqê. Gelek bîra min nayêt bes wekî tê te vegêran talanê vi gundê jî yê hatiye birin yanî bi rexê van eşîretê dewrûbera ve yê hatiye talankirin paz û heywan û tiştê wan yê dibirî. Bi rastî nisbet min wekû qonaxa biçîkatî min dest pê kirî. Bi tekîd em ê di mezin bî nav vê menteqê de. Ev menteqe jî hemû gava şeq û şiq tê de çêbîne, şer tê de çêbîne di vê menteqê de. Li ber hindê jî her li dabeşbîna Kurdistanê û çêbîna dewleta Iraqê li sala 1920 miletê Kurd her yê mutehid bîye û her Livlivîn û şoreşê hebî zidê hikmê tatê li Iraqê. Çi cara neviyaye qeziya Kurdî wergirin wekû qeziye ku helekê bû bîne ve û pirêkê aştiyane ev qeziye bête îlaçkirin ber hindê jî bora pitir yanî şên bêjimê şoreşên bêjim yanî evan eşîretê Kurda dê ew dî bî yanî şoreşê dikirî xelkê Kurdistanê şoreşê dikirî û nerazîbînê wan yê diçêbî. Di van nerazîbîna de her guherz jî û xelkê me jî beşdarê diçêbî. Yani beşdariyê tê de hatiye kirin. Bigire li şoreşa Îlûnê ez pitir şêmakî min melûmatê min gulê biyodîtî. Meselen li gundê Guherzê li şoreşa Îlûnê bi hudûdê sih heta 40 pêşmerga hebîne li vî gundî. Beşdar bîye şoreşê de. Şehîdê hebî şoreşa Îlûnê. Êkê li wan meselen şehîd İbrahim Cibraîl Sala 74 hek ez ê xelet nebim li rexê Hacî Emran wê menteqê şehîd bî. Sefer Elî dîsa şehîd bî. Ebdilezîz Tahir ew jî sala 69 yê şehîd bî li Amêdiyê yê şehîd bî li Kaniya Mala. He xelkê Guherzê ye. Hisên Mihemed yê şehîd bî. Yani ev ev şehîdê wê wexti de ev bîne û evan hêza hingî hêz hebîn. Hêza rizgarî hebî, hêza bêtwate hebî, hêza yani şoreşa Îlûnê hêzê cura cur hebîn li Kurdistanê hebîn. Pêşmergê me yê diguherz bara pitir wan şoreşa Îlûnê li hêza bêtwate bîn. Yani êkê li wan Elî Şabanek hebî yê Barzanî ew mesûlê wan bî. Yê hêza bêtote û cemaetê diguherî pêşmergê ton heme diye li wan dabîn. Em jî wek biçîk bîra min tê wextê çûye medresê teb'an sala heftê ez ê çûyî çûye medresê bîme qutabî. Medrese sala heftê hatiye guherz hate guherz wextê mufawizat çêbî mabeyna hikmetê û Kurda û êdî beyana 11 Adarê yanî piştî medresê hatiye guherz. Ez jî sala heftê sala heftê wî kan heftê duê bize bîra min ez kengî çûme. Bes ton sala de ez çûme medresê. Min seretoyê li Guhers xilas kirî. Heta sala 1980 em ê çûye mutewasitê li Dêrelûk. Heta sê mutewasitê min yê xwendê li Dêrelûkê. Her destpêka xwendina bû jiyanê ya min fam kirî, min yê dîtî ez ê perwerde bî serhendê ku em xweda qeziyekî, qeziya miletê me qeziyeka serekî ye li dev me. Yanî ev evan dayîbaba Sûsayê fêr kirî. Wextê ez hatî bavê min pêşmerge bî hingî diyel Şêx Osman. Şêx Osman Barzanî wextê çûyî teslîm bî çûye nav hikmetê, bavê min neçû diyel li wan. Bavê min hat neqil bî çû diyel Heso Mîrxan menteqa Nehlê. Li wê rê bavê min pêşmergotî kir diyel şoreşa Îlûnê. Yanî ez ê biçîk bîme yanî an îhtîmal e yanî emrê min hew nebî bîra min bê tê bes wekî tê te vegêran bavê min yanî hemû gava bû me yê danayî ku. Mişkîla me ya serekî ew e em xwedan qeziyekî, qeziya me qeziyeka neteweyî ye, qeziyeka niştîmanî ye, qeziyeka rizgarbîna niştîmanî û netewî ye. Yanî ev em ser vê esasê perwerde bî. Yanî bo me em wisa tatîn ku hema wextê wextê me ereb dîtin ji xala me hema em û ereb dijminê têkî. Yanî wekû destpêkek bû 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 jiyana me. Wextê meselen nekseb şoreşê keftî û me dîtî day babê me hemiya û xelkê me hemiya yanî hecmê wê qeziyê gelek bîl defon. Ew ê kortêkirinê mezin me hemiya kir. Yanî wekû em hemi bîne şoreşgêr, bîne xudan li vê qeziya xwe ya ya netewî û niştîmanî rexm Ew bi serê şoreşê hatî an nekse an bêjnî ajbetan bes her bihêvî nebîn ku em xidan qeziyekîn yanî em em wisa hatine perwerdekirin li ser vê qeziyê bê ku meselen em mustewayekê tehlîla siyasî an me hebît em şên merhelê dîraseken û şilûveken bizanîn siyaset çi ye û ehzab çi ye û zilm û zordarî ça bû çi li vê miletê tê tê kirin bo çi miletê kurd Yanî maye nava miletê dinyayê de heta vê gavê nebîye xidan kiyor. Yanî me wesa dizanî ev milete miletekî diyê tê zulmê lê diket. Yanî em ser ve esasî perwerde bî. Yanî bi rastî jî dîf mustewayê we'ya wan ewan çawa şiyan tew'iya me bikin ser van esasa daîmen ev ez biçîk bîm bîra min tê tê em direvîn em di gundê de nedimon. Yanî teyare totin xonyê me bi xwe soroxkê lê dayî teyarê gundê Guhers. Yanî salê şêsto teyarê xonyê me yê xirab kirî li Guhers. Û em daymen bin şikefta ve bîne. Yanî ew cihêt vê govê jî ez dizanim ew cihêt biçikotî em revî çûye nav wan ciha de hemî yê li bîra min û ez vê govê jî gelek cara wan ciha dibînim û ez pê dihesîm. Taban piştî Nekso 75ê Kurd çûy, mamê min hingî digel wan çû Îranê. Sala 76ê bobê min hate girtin. Hate girtin, hikûmetê girt bir ket hepsê ve. Şikayet lê hate kirin gotê ev peywendiyê digel wan heye Îranê nizanim çawa muhîm gotê ev e digel tax vê cihazê te yanî şikayet babê min hate kirin. Babê min hate girtin emrê min şeş sal bî wextê babê min hate girtin. Dayika min serpereştiya me yê kirî. Yanî em xwe dikirî sala 76 77 piştî neksa wê dî new'a îstîqrarê li Kurdistanê çêbî hate vêrê bes me çi tam li wê îstîqrarê jî nedît. Yanî ji ber ku bavê min di zîndanê ve bî û em jî li hemiya masterê ez bîm. Yanî wekû kur. Bawer bike Seydo yanî wextê bavê min girtî me heywan hebî, me pas hebî. Nêzîkê şêst heftê pas me hebîn. Xelkê gundê hingî pazê me xir ser xwe tewzîye kir. Her hindeko bir bû me bi xwe dan kirin. Û mesrefa me kete ser wê pazê. Heta bavê min li hepsê derketî. Yanî ev tiştê te heme pêk ve bîne amilekê yê kartêker li min ku hestê min pitir bi cûlêt an bi livît beramber dijminêt Kurda. Pitir bi me xidan qeziya, pitir bi me xidan mewqif li vê qeziyê. Çimku ez hêşta biçîk bo bi min bête girtin. Bi tekîdê kortêkirine ku ew ê dî redfî'leka êkcarî ya serbî dê min wê desthilatê dê çêbît ew bobê min birî zîndanî kirî û ez hêşta yê yê biçîk. Yanî bi rastî bi rastî van qezî û weko dijî her hingî jî mamê min her çû Îranê newata ve xalê min çû Îranê her wêrê Ew jî şehîd bî xolê min. Yanî ruheko yo yo berxwedanê li def me peydo bî netîcê van memorisatê yê ne tebî evê hikmetê digel me dikirin û me me bi çavê xwe serê xwe dît. Êk hebî wextê ez sewilî çûa medresê bîra min naçît çi car. Êkê mesîhî bî digotê Polis dostê bavê min wan bî yanî ew. Ew wextê jî qutana talebo tiştekê gelekê tebîî bî. Yanî Vêca bavê min jî gote lop tirsîne do bixînît. He? Ev me'lim ez gelek dixutam. Yani dîma yewel min hat bawer bike bo min nexweş bî wextê ew tota safê ve. Yani mamosta. Ela kulîn. Yani qonaxa biçikatiyê ya ez çûy ew mamostoyê min gote te heftê duyê sê ez ê çûya medresê. Mamostayê min yê tu wextê de êkê li wan polis bî xelkê dêrê bî. Êkê dît gotê Seydayê Ismet hebî ew jî Amêdî bî. Piştî wan mecmueko ew ê dî hatin ya melîma xelkê Xaneqîn û Mendelî bîn. Yanî hingî texaric bîn û hatine guherest bora pitir yan melîme bîn. Bi Xwedê ez nizanim bes Kurd bîn. Ez min nezanî vêca ka feylî ne jî. Yani hingî me ev bes sora bîn. Vêcarê midîrê wan jî hemû hem min ji nik bîn ya li medresê. Vêcarê bû bû nuktekê li wê ewê dî êkê li wan kiçek hebî yo biçî bî tîna sefê ve. Vêca rojekê hat rex min ve ser kursîkê pa em sê talebe ser kursîko bîn adeten kursîk hindê fire nebîn. Got ewê jî got her vere bila rîn te xwe li ser ve kursîk. Ew jî hat rîn te xwe bi dev min ve ez ê biçîk im jî yanî ewê dî me ew jî biçîk bî. Govekê kiçî di kursîkê de keft. Yanî ne ku min welê kir bes cihê teng bî ew keft. Ew melîme robî hat vê codorekî îno destê min ding û ding û babo walla min min neêxistiye bi xwe yê ketî. Yanî rastî ew bo min tiştekê ewê dî bî hingî yanî bîra min naçîte be. Êkê li wan Suad bî, Firyal bî, Rib'a bî, Ehlam bî. Ev ê hingî bîra min tê te ve. Piştî hingî mecmu'a ku diya Seydo hatine ve, êkê wan gotê Seydoyê Mihemed Saleh, êkê dî Sedîq bî, êkê dî Xeyredîn bî. Êkê dî hebî ew fetrekê hat û çû navê wî Ebdilezîz bî, Yerêkanî bî ew jî fetrekê kêm ma û çû. Û yanî heker yekê dî Ezzedîn bî rastî yanî fetra îptîdaiyê piştî salê 75 û 6 û 7 yanî medresa guherz nimûne bî bû bû çimku melakê wî jî temam bî û dewameke gelek can jî lê tata kirin û mustewayê taleba gelekî baş bî bi rastî mirov bêjît. Yani heta me xilas kirî piştî hingî meselen hindekê diyê dêrê hatine vêrê êkê digotê ûşane, goriyal. Hêvîdar im yanî navê wan bêne bîra min ew ê tewî ne jî kê hêvîdar im dilê wan nemînît. Çimku rastî sih 40 sal emr e yanî heke mirov hindê tişta bîr ket. Bes gelek mamostayê hatiye guherst rastî ku navê hemiya bêne bîra min ez nizanim. Yê dî meselen vê dîmahiyê piştî em çûya mutastê Seydayê Rûbêl hat bî, Îhsan wêrê bî, êkê Amêdî bî, Îhsanekî diyê Akreyîl wêrê bî. Yanî ev e ev mamosta li vêrê bîn. Yanî tiştê rastî mamosta tiştê em pê ew ê dî bîn ev teqelibotê siyasî bîn û eskerî bîn ev ê di menteqê çêdibîn. Yanî meselen bû nimûne di me salekê xwend em çûn xilas bî sal sala paştir ew bî neksep ew ê dî kev cara ku demînan ye sefa me ya bindatir. Yanî ew sal bi me hesab nekir. Zanî Seydo bi rastî guherz di berê de guherz di berê de Medresa dînî hebî li wêrê, feqe hebîne li Guherz dixwend. Hebî Mele Ehmed Guherzî ew ê ders didan û feqe hebîn li Guherz. Ev van feqa her malekê feqiyê xwe hebîn, xwedan dikirin. Yanî rastî pêgeheke baş hebîye di rexê roşinbîriyê de, yê xwendinê de. Dewr û der totin yanî xelkê rêkanî gelek totin, bergoreyî totin, xelkê cûrocûr totin. Guherz dixwend wekû dersê dînî. Û piştî hingî jî meselen wextê guherz medrese hatiye guherz bi rastî ev şerî destpêkê ev merhelêt ewilî çûy bo mutewesitê û çûye edadiyê û çûye camîa û meahida derketî rastî rastî destekeke roşinbîrî lê peyda bî mamosta. Yanî êkê li wan ez divegerim dîsa dê piçekê behsê rolê Hizba Şûî ke min vê çendê de. Yanî rastî min bivêd min nevêd ne ez şûî jî bim vê qeziyê bê me ke şûî jî nem ez bawer dikim dê vê qeziyê çimku meseleke wîjdanî ye wekî medresê bî bû perwerdekirina xelkê. Tenzîmatê Hizba Şûî çêbîn wextê Şûî hatiye çiya û mefrezê ton derkeftê kartêkirina şoreşê ser xelkê mustewayê li Guherz mecmûe biraderek têkeliya Şûîya kir hem rexê tenzîmê ve û hem rexê pêşmergotiyê jî ve yanî her rexo pêşmergê ton hatin û tenzîm jî hebî Guherz. Xelayê destpêkî çêbîn li Guherz. Wextê çêbî evan çi kir mamosta? Yanî evan bernameyê dana bo roşinbîrkirina xelkê. Ev bername çaye bî? Meselen Seydê Haşim tu li iqtisadê yê şarezay, tu dê bû me muhazirekê çêkey ev şeve ser iqtisadê dê tu axivî. Tu yê mukellif î, hizbî yen tu yê mukellif î. Ti digehî? Da tu çê xwe westînê da muhazirê çêkey ew ê dî hindeko nezanî da kom bine def me, xirpik ve da guhê xwe denê û da nîqaşê ser ken. Ev mewzûa vê carê bî wekî bernamekê. Roşinbîriyek peyda bî û ew kitêbê diguherz de salê teştê ez bawer dikim mektebê yê mihafiza Dihokê tê de nebîn. Yanî hind kitêbê baş dest ketin û hatine nav de. Ev qeziye bî destpêkek bû cîlekê yanî rastî ez bêjim yanî dîmahiyê ez şêm bêjime te mefrezeka kamil Hizba Şuî çê bî diguherz. Bes pêşmerge wê tiveng vê. Ji bilî wan ew ê tenzîmê. Û vê gavê jî bora pitirge wan me'lesef dê bêjim çûne derve. Yanî û ez dê bû mêjûyê jî bêjim û xelkê guher jî bora pitirge wan dizanît. Baştirîn qonax û baştirîn pêkvejiyan û baştirîn harîkarî hate kirin ew merhele bî mamosta. Û wextê wextê ev cîlê he pê gehiştiyo û gund hemû wekî wekî aîlekî lê kiriyo. Salê bidayeta heştê ya yanî heta 83, 84, 85 yanî bi rastî cîlekê ew ê dîbîn û şinî texeric kirin wan hindekê di wan me'hed xilas kirin hindekê li wan kulîye xilas kirin. Yanî ew bî ew borûdûx bi ser xelkê de hata xarê ew ê şerê Iraqê û Îranê Ev xelke neşiya temet'ê biket bi şehadêt xwe û ew renc û zehmeta wan birey hinde sala ku berhemê bixwe neve. Bora pitiriya wan jî kevne çiya û bîne pêşmerge û aware bîn çûne Tirka û Îranê û bora pitiriya wan wara çûne Ewropa û çûne wara. Yanî bi rastî min gote te yanî heke menteqe heme wekî guhers pê ve çû bo di astekê dî te sicîlkirin bû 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 mêjûyê li menteqê. Bes maalesef yanî wextê jî do herekeko teqedumî dest pê kir Kurdistanê. Yanî wextê wextê 79ê meselen wextê hicûm hatî me çi şuîya nedizanî. Yanî wextê em şuî nebî. Bes piştî meselen hecme çûye ser şuîya 78ê 79ê awore bî hatiye çiya xelkê zanî eve çi ne kî ne evan çi divê behsê çi dikin. Ewan jî ewan jî bora pitir kesên şareza digel de bîn yanî yê yê taybetmendê borê cûr û cûr hebîn. Yanî iqtisadî digel wan hebîn, nexbeko yo yo geleko yo yo berketî hate Kurdistanê rastî. Yanî dîtina min Kurda hint îstîfade li wê nexbê nekir mistewayê îmkaniyet û şiyanê wan ew ê wan heyî. Yanî mefrûz bî pitir şiya ban îmkan. Evan jî kortêkirineko dî ser vê kir û digel hindê jî yanî herekeko dî çêbî nav cihêlê deverê do. Ela esas ev ehzabê te, ev şoreşê te, ev neksevê dikeve netîcê Eqliyeteke eşîretê ye û neşêt îdara çi şoreşa bikin ev e û xaseten piştî neksa 75ê wesa bîr dikire ev e ku ev e neşên çi şoreşê dî bikin lazim e bi şêwazekê dî yê teqedumî û yê yê baştir biçîne meydanê û û hizbêt siyasî ava kin û ew bî meselen wextê qiyada mueqet jî çêbî hevrê. Yanî wextê qiyada mueqet çêbî Rastî rastî gelek gencêt roşinbîr û roşinfikr û yêt yêt nî û xîngerim gehiştine partî gel tu wext de û Hizba Şuî jî geşekir li van yanî bêje meselen me hebîn pêşmergêt. Li Guhers me hebîn gel, Spîndarê me hebîn gel, Rezîkê û wan gunda bora pitir yanî Amêdiyê gelê bî yanî mefrezên me xirekî xelkê vê mintaqê bîn. Yeketî û sosyalist ev e piştî hingî yanî ew manê heker em vegerîn van van qezaya îhtîmala bi nebabetê cûracûr seyda. Çimku wextê sala heftê û manê teqrîben 76 77 wextê cemaetê Elî Esker û ew hatî nav Tirka wêrê bîye şer mabêne wan û qiyada mueqet û ew hatî yanî eve destpêkek bî eve babeteke mirov şêt gelek li ser ve rawestît ka evê çawa destpêkê wekû qeziyet siyasî li Kurdistanê ez bêm yo me jî destpêkira wê dît. Elo kulî ev qeziyet he rastî eve liqa eko biçîk xilas nabin. Yani ev mewzû berê xwe dê Hizba Şuî hat wextê derketê ew bertan kir derket. Hizba Şuî şiarê kîfa miseleh nerakir seyda heta mu'temera wan ya ez bêjim mu'temera sê bî kezî xela ya çarê bî ya sê bî li sala 85ê şinî şiarê kîfa miseleh rakir. Yani eger şuiya mecbur neban Penayê naben bû çekê. Bes çirêk nehêlan bû bû şuiya. Yani bi rastî ew be'siya kirî digel şuiya tiştê gelek mezin bîn. Bidayetê wextê hatî û heta vê gavê jî siyaseta şuiya her ew e yani hêzên niştîmanî kom kete serêk wekû bereyekê kar kin. Ew bî Sala sala 80 berê cewqe çêkir Sûriyê digel Yeketî Niştîmanî Kurdistan û Hizba Şuîbî ez bêjim sosyalist û zehmetkêş ew jî gel dabîn. Belê partiya ev qeziye qebîl nekir yanî biçinet vi cephe de. Şuiya gelê mihawle kirin ewan razî bin bênet cephê cewqe de belê partiya qebîl nekir. Yeketiya qebîl kir partî bên. Bes partiya qebîl nekir bêne û cephe de. Yani ew bi ehdasê piştî hingî hat wextê neşiyoyî ev cephe ser kevît. Taban hizb muhawle kir cephê cûd çêket. Cephê cûd çêkir êketî nehatet cephê cûd do. Yani ev qeziye yani ma xilafek ma beyna Ehzabê Kurdistanê, Hizba Şuî hewlê twê bi cidî ew bîn, yanî xir hêzên Kurdistanê kom ket bin bereyekê ve û xebatekê bikin yanî çimku şiarên me û hedefên me xirekê yê muşterek bîn. Me çi îxtîlafat nebîn yanî ser cewherê şûlê. Yanî mucered xîlafêt hizbî hebîn mabeyna ehzaba ew bî kartêkêrîkirin ku heta ev xîlafa hin mezin bin Dîma yê şerê yê yê nexwazra wek ku dibêjin lê kevtine ve şerê birakujiyê jî peyda bîn mabeyna ehzabê di Kurdistanê de. Yani ev qeziye ma ve taban hindê cara gelek ku nexweşe mirov mêjûyê wekî xwe vegerîte ve. Wextê bereyê Kurdistanî pêşniyara û hatiye kirin ku bereyê Kurdistanî çêbît. Bereyê Kurdistanî jî çêbî baş bî ew jî meselen Yeketî Niştîmanî Kurdistan û Partî Demokratî Kurdistan û Hizba Şûî û Zehmetkêş û Sosyalist û PASOK ev hizbe heme beşdar bîn di bereyê Kurdistanî de. Bo yekem car ev hêze kom bîne serêk ew bî me'elesef şedîd fetrê gelek nekêşan ew bî Enfal çêbî û çûne Îranê. Yanî ew qeziye pûşik li çêbiye û. Bi Xwedê Seydo ez ew ê dî nakim bes bi rastî xwe li biçikatiya xwe jî û cemaetê partiya jî ew ê pêşmergê dikevin vê heqîqetê zanin. Çimku bora pitir em mefrezê partiya bîn vêrê û yê şuiya bîn yanî rastî ehzabê dî me nedîtin vêrê. Bes gelek cara Me he li mala xwe gelekê diqaçax bîn pêşmerge di wextê de. Bes hebîn mirovên me digel wan, meselen şevê dayîne wê de bên sibehî bo me zade dîne filan cihê. An ew ê dî. Gelekê li wan pêşmerga. Ew pêşmergê di ewilî yê diguherz. Ev ê çûye digel partiya. Bi tekîd hindek hebîn hema li Îranê hatine zivirîne fêre. Êkê li wan Ebdulxala Guherzî Kodirekê wan bî, ew xalê min bî. Zivrîna menteqê mefreze çêkirin, ew bi herba Iraqê rûnê dest pê kir. Xelkê tehrib kir li eskeriyê çûn derketin, bora pitir çûn. Bo nimûne ew ê têne bîra min êkê dibêjinê Merûf Cibraîl gelê li ewaîla bî wextê çûyî bîye pêşmerge. Sibhî Hecî Dîno wextê çûyî bîye pêşmerge. Yê dî gelek. xelkê gundê pêşmerge bî rastî. Yanî heke ez navê tom bêm gelek in. Êkê meselen Rauf Yasîn bî, Mesûd Elî bî, Mihemed Salih bî, Mihemed Tahir Dîno bî, Casim Ebdullah bî, Ebdulwehab Îbrahîm bî, yanî evê Reşîd Nadir bî, Eyûb Nadir bî. Yanî bi rastî ez çêm bême te gelek xelk yê guherzê ye bi navê temiya vê gavê nayêne bîra min bîne pêşmerge û derketin çûne derve. Yanî wekû pêşmergê partî û yê şuîl guherz bora pitir hebîn. Taban wextê em çû mutewasitê em têkela wê xelkê dî bîn. Êk hebî ew jî talebe bî her medresê diyel me navê wê Leşker Mihemed Avdel bî. Yê hêtîtî bî. Ew xwe nêzîkê me kir û bi elaqat û ew ê dî dê hêve wê ve rojekê hûn biçin bine hizbî. Yanî ev hesta neteweyî me yê çêbî yanî me gote te destpêkê ka çawa malê em perwerde bîniye û ew ê dî bîniye. Dê bine hizbî erê em ewilî ez bîme hizbî digel wan da. Yanî ew ê dikir. Piştî hingî Yê dî meselen yê digel me bîye hizbî min tesîr lê kirey. Êkê digotê Odem Yosîn me ew jî bî hizbî digel me. Êkê dî digotê Salah Îsmaîl ew jî bî hizbî digel me. Êkê dî digotê Remzî Sadiq ew jî bî pêş bî tenzîm digel me. Yanî ew ev şebekatê diva niyet ew ê dî. Yanî hemo hemo hemî holê ku dû heye. Yanî ew kobro gelek cor doyê te gund me îctîma dikirin derveyî gund bi şevê da kom bî ko cerîde hebî ko çi tişt hebî dayîn te wêrê da bo me dedef me û ew ê dî ket û me jî îştîrak û teberuatê xwe me kom dikirin û me dana çû wek û ev dest pê kir. Ev e 82yê. 82yê dîmayê 82yê Şebekeke partiya aşkera bî. Posteyek kiçkekê, tiştekê, jinkekê nizanim. Gozimekê got ne me hîn lazim e xwe xilas kem. Xwedê navê te jî yê îhtîmal da binef wan. Dê baş e. Em jî talebeniye li medresê wela me medrese hêlo. Medrese me hêlo em çûne çiya ev e sala 83. Sal 83. Em çûne çiya fetrekê manya li wêrê her divan çiya re yanî hemo em her qoçaxî wekî pêşmergo bes rabiyet hikmetê û hemû tişt li vor em bes em nebîne pêşmerge rastî em em çûne çiya. Em manya li çiya teqrîben heta sala yanî her 83 dîma 83 min îstîqale diye li wan kir. Min gotê diye li partiya. Min hêlon yanî êkê li wan piştîngî gotê Ehmed Elî şehîd bî feqîre ew bî mesûlê me yê hizbî. Berê hingî êkê digotê Ref'et Taha Kerîm rêxirawa şehîd Zubeyr Teyîb bî yo me. Bes piştîngî em hon ye veguhastin bû digel Ehmed Elî wan yê Reşoveyê bî şehîd bî ew jî bi şerê PKK û Partî yo. Hindî gotine min bû çi û ber çi min got bi Xwedê hema ez hinde ew ê dîtbim. Ez fetrekê mam ez ez çûm min daxwaz kir ez bim meşûî. Kes nehat bête min were meşûî. Yanî min di xîlalê wê fetrê de min gelek bernameyê wan xwend, kitêbê wan min dixwendin. Yanî rastî ez pê muethir bîm ev karê çep û yê tişoya. Min daxwaz kir gel te ew ê dî kir meselen ew biraderê şuiyê tandina guhersêkê li wan aştî amêdî hem îctîmaiyen em nêzîkê bîn hem weko dî jî wextê tat hem gova li mala me bî. Min daxwaz wî kir min gotî ez hez dikim bime şuî. Aştî rehmetî. Yanî ez di xîlalê hewrê aştî re bîme tenzîm. Min hol gundê tenzîmê lê hey. Yanî ez dizanim yê hey. Bes min nemo dixwaz li wir kir min got ez hez dikim pêrkote re bime şû. Yanî ez wêrê mam. Gote min ne nebe pêşmerge hema mîne mal. Min jî adeten yanî ew wekî tenzîma hizbî ew tiştê got bo me ya wî dikir bo me jî hemû cêbecê dikirin û îctîmaat û îştîrakat û ev tiştê me jî me berdewam dan heta sala 85ê. Sala 85ê em mecmueka biradera me biryar da em gehîne rêzê Hizba Şuîl Seriya 5. Ev qeziye Seydê Haşim qeziyeka ya ya geleka mezin bî bo me tu wexti da. Yanî li manteqê ji bilî Amêdiya kesê dî şuî nebî. Em jî çûn em çend kes bîn ez bîm hawrê berevan guherzî bî. Êkê dibêjinê Dilbirîn Sibhî Salih serwer bî Xuşevî Xelîl bî. Yanî em ev her pênce em çûn wekî wekî înqilabekê çêbî li Guhers. Yanî tesewir ke Seydê Hoşim wextê em çû bîye pêşmerge gundî wel malên me kir îdî malên me neşiyan derkevin nav gundî de. Yanî wesa muharebe me hate kirin. Bîra min têt em çûn teqrîben çar heyva em neşiyan bêne mal. Erê taban mala ser mînberê hicûm dikirine me li gundî. Yanî li ser mînberê vîca herbek çêbî yanî ya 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 gelek nexweş. Piştî çar heyva hizb got dê çînge guhers. Bo me gelek nexweş bî çimku em bên xwe malê me bi wan ya nexweş bî. Rastî em hatin em hatine mal em hatine gundî. Bîra min têt babê min gote min neyê mala me. Min gotê bilo. Min gotê ez pêşmerge me dê şîvê xwe min diçime mizgeftê. Nivîngê xwe bem diçime wê. Yani gehişte ve hede. Ala kulîn paman Em şevê man yer mal. Got em herna malê xwe bin. Em honiya mal nivistî. Ê man wala nêzîkê nehde roja ka em honiyan mal. Îcaze me wergirt em honiyan mal. Hêdî hêdî pa gund jî xir mal li gund me tezîmatê tê dayî. Me ew jî da kar kir. Ku pîçekê Tehdîa wez'a bête kirin Hizba Şuî ku ev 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 zexta li ser me û aîlên me pîçekê pîçekê bişkên. Fi'len rolê xwe îna. Baweriya te bê Seydê Haşim Dîma yê wel me hat em tatî mezûm kirin rexê xelkê gundî ve. Xelkê adî yanî rêzek û teqdîreka taybet bo me çêbî di gundî de rastî rastî. Yanî ne ew ez vê qezî bes her tiştekê tu rast û xizmeteka diristê de bikey rolê wê paqiş dê nîşa xelkê dê xelk bînî. Rengvedana ku geleko can reftar û kiryarê di me dane tesîr ser gunda hebî. Yanî me gote te gava dijî min cara ku dibêjime ve. Yanî wê merhelê wel gund dihat xir wekî aîlekê lê hatin. Yanî gelek gelek ewê dikirin. Û yanî berê hingî jî wextê em tenzîm jî hem rêka hizbo ya partiya hem rêka dînî gelek gelek mihareba me tate kirin. Yanî em neşêm çinge cihekê rînge xorê. Îhtîmala gelek mizayqa me tata kirin. Bes ev qunaxa xirekê me birîn û guherz piştî heta vê gavê jî ev zahîretê de bû. Yanî zahîrana ê ku du qebîl zahîra ê ku du qebîlkirinê ku tu ev hizbe ye ev eve ye ew gelek baştir e li xelkê dî heta vê gavê jî. Çimku çi mala tu vê gavê li guherz bînî îlla êkê şuî îhtîmal hebûye tê de an du sê nefer tê mal de şuî bîne. Bi coberhendê tesîreko yo evê diyê hebî. Ev merhel wextê em çi bîye pêşmerge taban me gote te em hodiye ve piştî çar heyvo em moniye ve hêdî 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 weza tabiî bî. Dê yanî em çûn bû piştî hingî me beşdarî kir karêt eskerî da û me emeliyat kirin û me şehîd dan û me birîndar dan û yanî ev mesîra me berdewam bî heta enfal çêbî.